Vê qaza jî vê dayikê me vê hevalê me wexta çûn îfada xudan nîşan dide kî asla vê dewlet polîtîkaya sedsalîn û hemû cureyê cûr be cûr zulm û zordarî ser Kurdan dikin kî ziwan jî yek ji wan vê nîşanê me da. Yani em dizanin gelê Kurd, dayikê Kurd ji bona pêşeroja gelê Kurd û Kurdistanê ji bona aşîtiyekî bi rûmet, ji bona wekeviyê, ji bona xwîn were sekinandin her tim tekoşîna xwe kirin û bi merhela xwe na spî her tim kolanan da tekoşîn mezin kirin. Bira soza me bibe kî em zî wan merhela spî tu carî em ê erdê de neynin her tim bi wê wataya wê em ê soz bidin kî vê tekoşîn ew ê bigihîje ciyê xwe. Em dizanin vê îktidar zî vê dewlet zî bi dehan cureyê zordarî hemberê gelê Kurd nîşan dide û em bira dayikê me bizani bikin erê îro em êşa me, kedera me zêde ye lê belê hêrsa me 10 qat zêdetir ji kedera me û ji êşa me zêdetir e. Em ê bi vê hêrsa xwe, bi vê ewka xwe em ê tu carî vê xwestekê dayikê me ew ê dayikê cangoriyê me ji bona helwestekî tekoşîn dan, ji bona wê helwestê em ê her tim nav gelê xwe da hinda wê tekoşînî û hetanê encam bigirê em ê hinda wan bibin. Mixabinî dayik dayikên edaletê ne. Sîstema dewletê yanî bedena dayika jî girtine. Bi salan e ev dayika gav avêtiye ji bo edaletê, bo wekheviyê, bo biratiyê. Mixabinî, mixabinî gavey nehatiye avatinî. Çi jî bî bila bibî heta sona qeder dalmeke xwîna me dayikê te aştiyê hebî em dêl ber xwe de em dibêjin ev dayike şehîd keftine yanî şehîd in. Ev dayika heta sona qeder jî gotiye bila ne lawê min nebî bila kes tenê bî bila ez bim. Ax dayikê di birînê te birîna xwe ke nav axa tezî da aştî me di dilê te da em li pê pişta te ne dayika me ya delal heta sona qeder em pê pişta dayika xwe ya nazlik ya edaletê xwastê ya destê xwe dirêjî aşîtiyeke bi rûmet kê mixabinî İnşallah aşîtî dê te bû welatê rojekê em dêne bin kêliya te dayikê em dê bin aşîtî heta welatê çavê te romî dayikê seyê xwe te dana nava xwe tezî dîsanê bêjim ser navê tumamê dayika malbata me serê we sax bît Xwedê saxekê bide te malbatên me yê di rûmet her bisekeka jî ez bejina xwe li benda malbatê xwe tewî min. Demê êşa we êşa me ye. Em vê gavê xemgîn ev bin seya we sax bî. Hûn hem bi xêr hatine ser çava ser seya hatine. Tabî kî yanî bi gav gav em biçin jî dîsa em bangê li edaletê dikin, em wekeviyê dikin, em aşitiyê dikin. Çi nuqta em biçinê em axiftinekê bikin çimkî bi salan e me destê xwe dirêjî aşitîkê ye. Belê mixabinî, mixabinî, mixabinî dayikên me jiyana xwe dene axa tezî. Ev jî bi destê sîstema dewletê em wekî wê dayika em wê sîstemê jî şermzar dikin. Em dibêjin dayî canê xwe de, riha xwe de, dayî dîsa xwe dikete çepeyê aşîtiyê. Çi edem biçinê em bên aşîtî, aşîtî, aşîtî. Em bang li timamê dinyayê dikin. Wekî dayîkan bên bila her kesek destê xwe danîte ser wijdana xwe yê dî ji bo aşîtiyekê bila gavekê bavêjît. Em bang li komela aqilmenda jî dikin. Em yanî yê destê xwe danîte ser wijdana xwe em gazî we jî dikin. Em dibêjinê heta aşîtî neyête valetê çareserîkirî nayête va welatan. Em aşîtiye bo timamê dinyayê hemiyê dixwazin, bo tirkan jî dixwazin, bo kurdan jî dixwazin, bo timamê însanê rih Xwedê daye ber em dixwazin. Keder me di dilê de em dixemgîn wekî me ser navê timamê dayikan dîsa dibêjinê timamê serê dayikên me welatê me yê kurd em bin serê we sax bî Xwedê rehma xwe pê bike hûn hemû ser sera ser çava hatin bijî berxwedana zîndana bijî berxwedana aşitiyê. Em benê jin jiyan azadî. Em azadiyê dixwazin. Jin jiyan azadî. Dün trafik kazasında yitirdiğimiz Perişan Akçelik annemizi, Adalet Safal annemizi ve Perişan annemizin oğlu sevgili Cihan Akçelik'i rahmetle anıyorum. Ailesine sabırlar diliyorum ve tüm Kürt halkına başsağlığı diliyorum. Türkiye'nin en önemli sorunlarından birisi elbette ki Kürt sorunu. Mevcut iktidar Kürt sorununa bağlı olarak aslında ekonomi politikasını, dış politikasını ve iç politikasını belirliyor. Gündemine aldığı bir çözüm önerisi olmadığını biliyoruz. 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti tarihinde birçok kanunla birlikte aslında yakın dönemde çöktürme planının kendisi, Kobani Kumpas davasının kendisi, kayyumların kendisi bu iktidarın ve devletin Kürt sorunu karşısında yürüttüğü politikalar. Aynı şekilde Kürt sorunu konusunda yürüttüğü diğer bir politika ise sorunda çözüm aramak yerine Diyarbakır'da oturan annelerin arkasından aslında Kürt sorunuyla ilgili söz kurmaya çalıştı. Açık ifade edelim, Kürt sorununda en onurlu mücadeleyi ve gerçekleşebilecek tek barışı sağlayacak olan bizim onurlu mücadelesinden vazgeçmeyen barış annelerimizdir. Barış annelerimiz ifadeye gitmişti sevgili arkadaşlar. İfadeye gittikleri konu ise hemen hemen Kürdistan'da bütün ailelerin çocukları, yakınları cezaevinde. Suçlama konusu olan şey cezaevine para yatırmak, yani çocuklarına para yatırmak.